sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Lenînîzm bi giştî sedsala me bandor kiriye. Di nîqaşên sosyalîzma roja me de herî zêde sosyalîzma ku heftî salî zêdetir hemû cîhan bandor kirî ya hatî sazkirin û îro hilweşiyayî yan jî derbas bûyî tê nîqaşkirin. Carek din destgirtina vê dibe ku sûdmend be. Em dikarin vê sosyalîzmê bi gelemperî jî binirxînin. Sosyalîzma pêkhatî weke sosyalîzma her tiştî ye nirxandin wê pir teng bimîne. Jixwe dema nîzîkbûnên Lenînîzmê jî yên bi giranî polîtîk û taktîkî berçav bê girtin, ev di dîroka sosyalîzmê de weke qonaxek taktîkî nirxandin a herî guncaw e. Xisletên herî bingehîn ên vê qonaxê çi ne? Nakokiyên kapîtalîzm û emperyalîzmê yên herî vekirî û ji bo vê ferzkirina du şerê cîhanê heye. Beriya vê jî gelek şerên pêwate hene. Di serdema dijberî gelan de dabeşkirina cîhanê, berdewamkirina şêweyên mêtingeriya çors a li ser kedkaran, di vê navberê de pir lez pêşkeftina zanist û teknîkê, li ser vî bingehê pir lez şiyarbûna kedkaran, dîsa şiyarbûna netew û gelan û arastebûna ber bi netewbûnê ve Lenînîzm dibe navê tevgera azadî ya mezin. Bi rastî jî ji çalakgeriyek pir mezin re rê vedike. Sedsala bîstemîn sedsala Lenînîzmê ye. Her çendî di roja me de tê gotin ji çav ketiye ya rastî bi giştî Lenînîzmê sedsal bandor kiriye. Di destpêkê de em baş dizanin ku sosyalîzma zanistî bi Marks û Engels re pêngawek mezin saz kiriye. Nexasim ramanên cîhanê hîn zêdetir bi zanistî bûye û ber bi rêxistinbûnê ve herîkî bû. Lê di wateya polîtîk û taktîkî de zêde ne pêşketî bû. Nexasim çi di ceribandina Komîna Parîsê de çi jî di raperînên weke vê de dibe, bandora vê pir bi sînordar bû. Lenînîzm ji bo wê Taktîka polîtîk û bi şêweyek pir wistane bi cih kir û bi şoreşê guhartina cîhanê û pêşkeftina şoreşa sosyalîstî pêşveçûnek mezin bi dest xist. Bêguman ji ber ku zêde giringî neda aliyên wî yên bîrdozî û dilxweşî ne di vê astê de bû ku bandora mêtingeriya kevin û di serî de jî yên kapîtalîst û emperyalîzmê ber çavana derbas bike û dahûrîne. Ya ku dixwast rizgar bike derbaskirina pergala mêtingeriya pir çors û çewsîner bû, ji bo kedkaran û gelan cîhana jiyanek guncaw ava kirin bû. Di vir de jî serkeftî bûn. Di vê manê de em nikarin bêjin sosyalîzma pêkhatî bi temamî hilweşiya û binkeftiye. Vê ev bibe direvek mezin. Bêguman tevî ku nebesî û şaşiyên ne li gorî sosyalîzmê zêde ne, di azadbûna kedkaran de, di pêşkeftina van a heyberî û giyanverî de pêşveçûnek mezin rave dike. Di heman demê de di netewbûna gelan de û di pêşkeftina wan a azadî û serxwebûnê de Lenînîzm bi rastî jî qonaxek herî girîng rave dike. Ew qonaxa sosyalîzmê di vê wateyê de bi serkeftinên mezin ve dagirtiye. Vêca dema tê gotin baş e ya hilweşiyayî û weke derbasbûyî tê dîtin çi ye? Mirov dikare bi şêweya ji ber xwe nû nekir, bi rojev nekir, pirsgirîkên nû û rêyên çareserî nedît şêrove bike. Ya rastî bernameya di destpêka sedsalî de kêm zêde di ceribandina sosyalîzmê de hat pêkan û serxistin. Mînak di çarîka sedsalê ya davî de behsa xwegihandina komunîzmê dihat kirin. Hêj wê demê me dît ku ev xeyal û fişalbûnek e. Di pêvajoya ku cîhana kapîtalîst û emperyalîst ev qasî lê xurt e, heta şêweyên civaka koledar ên beriya xwe û nexasim di kes de zêde tê jiyîn, behsa îdayên komunîzmê kirin xwe xapandin û nepixandin e. Lê tişta ku pêwîst e ji vê jî bê fêmkirin, taktîkê Lenînîst gihaye davî yan jî peyvîra xwe bi cih aniye û ber bi qonaxek nû ve hatiye. Va ye, hêj beriya niha Gorbaçov bi şiveyek pir seyr li Tirkiyê geriya. Di vî karê rûxînî de kesî herî zêde nayê wî tê bilivkirine. Ya rastî çi bi fehma çi jî ne fehma be vê nakokiyê dijî. Dibe ku hewl dide bêje jî, zêde hewce nake ku bê selmandin. Jixwe asta azadiya gelan û kedkaran bi qasî sedsala nozdemîn re nayê muqayesekirin pêşve çû. Ev hemû encama sosyalîzma zanistî, serkeftina wê ya herî girîng a pratîk û taktîkî Lenînîstê herî girîng e. Bêguman partiyên ku di van pêvajoyan de hatin damezrandin hene. Nexasim taktîkên têkoşînên van partiyan di meriyetê de ne. Hemû jî di Lenînîzmê de berfirehî hatine destgirtin. Lê belê ber bi roja me ve asta ku pêwîst e bê girtin, hatiye girtin. Hedefên ku pêwîst e xwe bigihînînê jî kêm zêde hatine gihîştin. Lewma hewce dikir hedef bihatan destnîşankirin. Ev jî nirxandina rewşa mirovahî ya rojaneyî û ji vê jî hedef û bername derxistin bû. Yan wê partiyên komûnîst ên kevn bihatan nûkirin an jî wê yên nû bihatan damezrandin. Pêwîst dikir sosyalîzm xwe bigihîne qonaxek, merheleyek wisa. Ya hewce wisa bû. Lê mixabin a herî zêde têrkar nehatî kirin jî ev bû. Hinekî jî pêkana vê zehmet bû. Ji ber ku asta dewletbûna di nava Sowyetan de li pêş vê asteng e. Nakokiya hîmdar jî di vir de ye. Bêguman ji bo vê qonaxa sosyalîzmê dewletbûn hewce dikir. Ev nayê înkarkirin. Lê ev qasî fişalkirin û mezinkirina dewletê bi cewhera sosyalîzmê re nakok bû. Wisa tê fêmkirin ku damezrandina dewletek sosyalîst heta dîktatoriya proleterya ne avakirina civakek sosyalîst e. Jixwe qet ne avakirina mirovek sosyalîst e. Şaşî yan jî xwexapandin bi giranî di vir de ye. Wer zanîn ku damezrandina dewletek baş têra her tiştî dike. Hema bêje di roja me de feraseta dewletparêziyê gihandine asta herî bilind. Weke ku pir pîroz e hema her kes dibêje dewlet û berjewendiya dewletê. Lê belê pir ecêb e. Îro jî her kes herî zêde loman ji dewletparêztiyê zêde dike. Yên herî zêde dewletperestiyê dikin, herî zêde berjewendiyên wan di dewletperestiyê de heyî îro pêwîst dibîne li dijî dewletperestiyê derbikevin. Ev jî pir vekirî ji xwe ber destnîşan dike ku çiqas pêdivî bi sosyalîzmê heye. Ya rastî ya herî zêde li dijî dewletbûnê sosyalîzm bû. Heta ji hêla teorîk ve jî tefîn û hilweşîna dewletê rave kiriye. Hemû bîrdoziyên mîtîngerî yên din cihek pir pîroz dan dewletperestiyê, lê sosyalîzm cih nedayê. Lê ecêb e, îro jî herî zêde alîgirên lîberal kapîtalîzmê li dijberî dewletê nîqaşan dimeşînin. Va ye li Tirkiyê yên herî zêde kapîtalîst behsa taybetkirin û biçûkkirina dewletê dikin. Ya rastî karê hewce dikir sosyalîzm bike, niha bi direw û durûtî we carek din ji bo domandina xwe dikin. Nexwe beriya her tiştî sosyalîzma nû û rojaneyî li dijî wê dewletperestiyê ye û neçar e ji her bîrdoziyê zêdetir li dijî derbikeve. Pêwîst dikir biçûkkirin û tefandina dewletê serxistiba, rewşa nakok ya pir xeter, bê wate, heta ya sereke li ser civak û heta kes bihata dîtin û raber kiriba ku dê çawa bê derbaskirin. Hinekê jê ya nehat kirin ev bû. Heta di vê manê de hêmana dewleta Sovyetê weke hêza herî astengdar a bingehîn derdikeve pêşberî me. Bêguman di vir de şopên civakên mîtînger ên kevn hene. Ferzkirinên kapîtalîzm û emperyalîzmê bi bandor bûne. Lê belê ji hêla vîna sosyalîst ve derbaskirina vê sedema diyarker e. Ew xala ku pêwîst e berpirs bê girtin e. Sedema ku îro li Sovyetan behsa taybetkirin, takekeskirin û lîberalîzmê tê kirin jî ev e. Dewletek wisa hatiye avakirin, civak di rewşek nikare hinase bigire de ye. Di vê vatê de dibe ku ya hatî kirin bi temamî ne vegera li kapîtalîzmê be. Jixwe şêweyek kapîtalîzmê ye. Ew qas nepixandina şêweyên dewletperestiyê ji vê re rê vedike. Feraseta ku kapîtalîzma dewletê weke sosyalîst dibîne bûye sedema vê rewşê. Ji vê rizgarbûn hîn zêdetir giranî dana kes, zêdetir liberalîzm û zêdetir demokrasî ye. Ev jî dibe derbaskirina kapîtalîzmê û dewletê. Ango ne pêşxistina kapîtalîzmê ye. Bêguman wê di kapîtalîzma takekesî û kapîtalîzma taybet de jî pêşveçûnek çêbe. Lê bi temamî pêşveçûna çêbe ji vê hêlê ve diyarkirin wê berwajîkirina rastiyan be. Lê hê jî ev nîqaş neqediyane. Ezmûna Sovyetê ji vê hêlê ve hê jî hûr û kûr tê nîqaşkirin. Modelên ku wê dişopînin, heta ku gava nû bibînin dê nîqaş bikin û ber çavan re derbas bikin. Elbet pirsgirêk ne ew e ku sosyalîzma bê avakirin tenê xwe ber çavan re derbas bike û nûbûna wê ye. Pirsgirêkên ku nakokiya kapîtalîzm û emperyalîzmê li ser mirovahiyê kiriye bela, qet ji yên dawiya sedsala nozdemîn û ji yên destpêka sedsala bîstemîn ne kêmtir in. Mirovatî niha ji her demê zêdetir bi karesatên mezin re rû bi rû ye. Pêvajoyên civakî yên nayên venêrîn hene. Ji ber aboriya kapîtalîst derdor û xweza wêran dike, hema bêje dê dawiya cîhanê bîne. Dîsa avaniya civakî ya bê kontrol ketiye rewşek ku êdî cîhan têrê nake. Ji aliyê bîrdozî û dilxweşî ve jî mirovan di nava bêhêviyek mezin de dihêle û bi rewşek şiveya pir bê wate re tîne beramberî hevdu. Îro di vê mijarê de îdeologên kapîtalîzmê jî nirxandinan pêş dixin. Ev jî tê vê wateyê, kapîtalîzmê bi mirovan re îdealîzm nehiştiye. Îdea û hêvî xilas kiriye. Gotina dawiya dîrokê tê wateya bi mirov re tinekirina îdea û hêviyê. Ev jî yekser kapîtalîzm e. Êdî kapîtalîzm aso û hêvî nade. Vêca tam jî di vê xalê de çi hewce ye? Bîrdoziya ku hêvî dide mirovahî hewce ye, ev jî bivê nevê sosyalîzm e. Dawiya xwe weke dawiya mirovahiyê, dawiya dîroka xwe weke dawiya dîroka mirovahiyê diyarkirin xisleta her bîrdoziya serdest e. Gotina piştî wî tiştek nebe ji ber jiyîna van hewce ye. Ev di her serdema girîng de hatiye dîtin. Serdemekî dibe ku Roma xwe weke pergala ku qet naroxe diyar kiribe. Împaratoriyên feodal jî wisa bûn. Dîsa gelek împaratoriyên kapîtalîst jî yek Dewletên Yekîtiya Amerîka hev didin bidin pejirandin di nav mirovahiyê de yên davî ne, lê belê pêşketin qanûnek xwezayî ye. Lewra ne gengaze dawiya mirovahiyê be. Ne gerdûn ser û bin dibe, ne jî mirov bi hilweşînek pir cîddî û nexweşiyekî re rû bi rû ye. Pirsgirîkên wê yên bîrdozî, polîtîk, civakî û aborî ne. Bêguman çareseriyên wê jî bîrdozî, polîtîk, civakî, aborî, çandî û dilxweşî ye. Yên ku li vir herî zêde xwe bi çarenûsa mirovahiyê ve girêdayî dibînin, bi çarenûsa wê re mişûl dibin, ji bo çareseriyê jî helwest û reftarên xwe peywîrdar dibînin jî wisa xurt bibin. Wê di vir de jî civakbûn, xwezayî, sosyalîzm herî zêde bi îdia be û piranî jî ya hewce nêzîkbûna bîrdoziya zanistî ye. Li ser vî bingehî sosyalîzm dikare xwe ji nû ve sazûman bike. Bi rastî jî di roja me de tiştek ku kapîtalîzm bikare bide nîne. Mînak, dema em li mekanîzmayên sûka serbest dinêrin, bi temamî derdorek mêtînger a girêdayî rand û faîzê hatiye avakirin. Kapîtalîstan di sedsalên beriya niha de bi hilberîn û bazirganiyê ve mijûl dibûn. Niha hilberîn, bazirganî û teknîk danîne aliyekê. Sûka rojane bi radeyên girdeyê faîzan ve radibin û rûdinin. Ti eleqeya wê jî bi hilberînê ve nîne. Ango kapîtalîzm ev qasî bêwate û bê kar maye. Her wiha li hemû welatên mezin, li welatên kapîtalîst ev sûk û lîstokên borsayê serdest e. Ev jî nade diyarkirin ku kapîtalîzmê tam serxistiye. Raber dike ku ketiye rewşek ne ti tiştî de û bê wate bûye. Gelo dikare bi lîstokên borsayê ve heta kûr biçe? Ev jî şêweyek qumarê ye. Ji wî digire dide yekê din. Her tim dest diguhere. Ev jî qumar bi xwe ye. Nexwe kapîtalîzm di roja me de di rewşek lîstoka qumarê de ye. Qet hewce nake ji bo kapîtalîzmê pênaseyên nû bên kirin. Pergalek kumarkariya baş di roja me de herî baş kapîtalîzmê rave dike. Nexwe tam jî di vê xalê de ev kumara mezin li ser mirovahiyê tê lîstin, li ser mirovahiyê trilyon dizivirin. Ev trilyon jî ji bo cîhan û mirovahiyê karesat e. Sedema esasî ya hemû xirabûnê ye. Ev ne dîtin an jî dîtin lê dij ne derketin yekser temaşekirina ji neron xetertir şewitandina mirovahiyê ye. Vêca ger hêvî ji mirovahiyê nayê qutkirin, li hember mirovatiya hîn zêdetir bi îdia û bi hêvî bawerî heye, bêguman divê hêz têra çalakiya vê ya avakirinê bike û hêza derbaskirina vê pergala qumarê jî hebe. Dîsa dev jê berde ji wê bireve. Ev di astek azwerî de bi îdealîzmek bilind û tekoşînê ve mezinkirin hewce dike. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.